Merheba ji we re temaşevanê me yê rûmet, dîsa derketim pêşberî we. Dema ez xwendevanê lîsê bûm, Kamûran Yildiz di sinifa min de bû. Ji gundê Pilûrê ye, bavê wî alim e. Ew bû mihendis, ez jî bûme memoste. Hevaltiya me, dostaya me berdewam dikir. Çûye ber rehma Xwedê. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Carekî ji min re got, tu dizanî Erebê Şemo di edebiyata me Kurda de cihekî behfere girtiye. Tu memoste yî û nivîskar î, ez dixwazim tu li ser Erebê Şemo bisekinî. Min a wî kir. Çend hew pirtûkê Erebê Şemo henin, jiyana xwe di pirtûka a Şivanê Kurmanc de de bi zimanekî zelal ve nivîsiye. Ka Min di wî pirtûkê de çi fehm kiriye û di çavkaniyên dinê de derheqa Erebê Şemo de çi agahî girtiye ez dixwazim ji we re bêjim. Erebê Şemo di sala 1897 de li Cilavûza girêdayî bajarê Qersê de hatiye dinyayê. Wê demê Qers û Erdexan bin destê Rûs de bû. Navê Cilawizê bi tirkî danîne Sussus. Ji damariya Erebê Şemo du hew birayê wî û ji dayika wî jî du heb xwişkê wî hebûn. Damariya wî dimire, çend sal şûnda bavê wî dayika wî re dizewice. Malbata wî rêncberê Molokona bûn. Molokon şaxekê xelkê Ûris bû. Di nava Molokana de cî warê wan tune bû. Mala wan qadîna xelkê bû. Doşega wan qa bû. Leîf û belîfê wan jî xesîla gîha bû. Perçekî nan dixistine tûrikê xwe, diçûn ber tarişê Molokana. Nan têra wan nedikir. Bi pincara çolê ve nan dixwarin û zikê xwe têr dikirin. Êvarê pincar dibirin mala xwe ji bo xarina zivistanê heşk dikirin. Pincar pîr dibû, di zeviya de similê genim jê dikirin, davîtine nava agir ji xwe re qelînek çêdikirin dixwarin. Piştî çinîna genim zeviya da kartol digihîştin. Diçûn ji jinê molokana kartol dixwestin. Jinê molokana berê wan dida kartol nedidana wana. Bêçare diman kartola didizîn di nava agir de dipijandin dixwarin. Çend hew jinê molokana dilşewitî kartol dida wana. Molokana xarin nedidane rêncberê xwe. Wan jinê molokana dilşewitî xarina li ber wan dima dizîka ve dibirin didane malbata Erebê Şemo. Lê xelkê me rêncberê xwe birçî nedihiştin. Di nava molekana de heqê salewextê têra wan nedikir. Nikaribûn ji xwe re kerekî bikiriyana. Bi kera cînarê xwe ve genimê xwe dibirin aş dihêrandin. Berdêla wî du roj di mala xwediyê kerê de dixebitîn û xulamtiya wan dikirin. Di nava molokana de şivanek pezê wana wenda bikira, gura pezê wan bixara an jî birîndar bikira û şivanek ziwana merivekî bikira, pir li şivanê xwe dixistin, li erdê di nava xûnê de dihîştin. Ji heqê wan jî dibirîn. Lê xelkê me şivanê xwe nedixistin û ji heqê şivan jî nedibirîn. Di nava kurdê me de heqê şivanekî salewext heşt pez an jî neh pez bû. Heqê duajokî jî sê pez yan jî pênc pez bû. Hinek cîha ji 25 peza heqê şivanekî pezek bû. Şivanekî 500 hew pez biçêranda heqê wî 20 pez digirt. Erebê Şemo dema zivistanê de carekî di dibistanekî de dixebitî lê pir ji xwendinê hez dikir. Memostayê dibistanê jinekî baş bû, kêfa wî ji Erebê Şemo re hatibû. Erebê Şemo xistibû xwendevanê xwe. Zarokê molokona Erebê Şemo di nava xwe de nedihewandin, li Erebê Şemo dixistin. Memoste qayîl nedibûn, nedihîşt kes Erebê Şemo xe. Êdî dibû zivistan Erebê Şemo alîkî dikete dersa xwe û alîkî jî karê dibistanê dikir û havîna jî dibû golikvanê wana. Diçû ber golika. Dîsa. Tûrikê wî da perçekî nan hebû, xêncî wî jî pirtûk hebû. Golikê wana diçêrandin û pirtûka destê xwe da dixwend. Em bernama me li vê derê bihêlin, piştî vî bernamê dîsa ez ê ji we re qala Erebê Şembo bikim. Di wî bernamê de folkloriya me ye dewlemend heye bi xatirê we.